Deng. Em ê çine ber exbarê dîsa galegal heyîne. Xwedê fermaneke dî serê îstiyadeyînin. Binê exbar çi dibêjin. Qoqê keçem dîsa xatirî xera bûyîne. Dîsa bi gurê her kes neye. Wê dîsa qerara ser me din. Xwedê Tirkiya nête. Ala Amerîka jî ka. Ala Rûsya jî ka. Ev dijmin dawa fermaneke dî jî li me dike. Xwedê bênexlê em nebûne wê fermaneke dî serê me deyînin. Alo. Wa cihaka mişkile derê xistin bijîne cemaeta me dî jî. Kuro ez nikarim bêm şixulê me heye. Şixulê min ji van min re dima heye. Ev diravê me hemû ji kû tê. Ez dişme ba min re dimê şixulê min jî heye. Ez nikarim xwe bi ava meşgûl kim. Hawar hawar. Ma ev qedera me ya. Ev çendî bi serê me hat, derê binêre bi çi halî de ne. Kanî tifaqa me, kanî? Ez jî têm zî bi rê vey me. Ho ho tu vir çi dikî? Ax ax! Min nişka dezê dora bi te re peyivim. Ez nikarim 24 saeta bi avê meşgûl bim. Çilo bûye ji te? Ez jî birîndar im. Wa kê tu birîndar kî? Tu ji kê dêra xwe birîndar î? Bêtifaqiyê ez birîndar kirî me. Dilê min dişewite, dilê min. Tu çi bîjî mirovê te xwediyê te li vir nînin. Ne ji ber wê kê, ji ber tifaqa miletê min nîne. Dê rabe rabe em çine vê minedimê navê te binivîsin û mê cilgên spehî li ber te keyên tê dewlemend bî derdekî te namînê. Kê? Tê dewlemend bî dewlemend derdekî te namînê. Dewlemendî. Gelo dewlemendî wê me ji fermana xelas bike? Yan jî dewlemendî wê birînên me sax bike? Gelo dewlemendî wê tifaqa miletê min çê bike? Êzîdxan ji destê me çi û hemû daye dû mal û milkê dinê. Gelo li fermanê, mal û milk, karî şerefa Êzîdiya hemû xelas bike? Yan jî Êzîdiya karî mal û milkê xwe xelas bike? Na, ji ber tifaqa me nîne. Ez ê çi bikim ji dewlemendiyê ku miletê min bê tifaq be? Xwarzî, hî hûn zaroyî ne, hûn tiştekî ji dinyayê fîhm nakin. Xwarzî, ji xwe ji min re bîje derdê te çi ye? Derdekî min nîne. Ez tenê ji tifaqa miletê xwe dixwazim. Xwe ne tê min baqilkî. Ez tifaqim ez. Hî hûn zaroyî ne, hî tama şîrî ji devê we tê. Erê, bi gotin em hemû tifaq in. Bes îro weke tu serok eşîr, mezin, muxtar, binê çawa çavê te li malbata te û eşîra te ya, ke çavê we wisa li miletê we ba, em ê bibane tifaqek, em ê ne di bêtifaq bana. Ji bêtifaqiya me bi serê me hatin 74 ferman. Em bûne aware ser dinyayê hemû belav bûn. Bi dirav û nanê zikê me her kes me ji xwe re terbiyet dike. Em ê binêt hemû bes em nav neyêt xwe. Kanî newêt heke pesnê xwe dan. Gelel fermanê karî şerefa Êzdiya hemû xelas kin. Ha dîsa çila bûye çi me dixwazin? Em bêtifaqiya miletê Êzdî dixwazin. Ez dixwazim em bibin tifaqek. Lê weke her car em naxwazin em bibin tifaqek û dixwazin tifaqa miletê Êzdî bişkênin. Lê zanim Tirkiyê te tijî hêvî ye. We hemû hez kir çi peyveke xerîb e. Qala tifaqê dike. Tifaqa Êzdiya. Hemû guhê xwe vekin û hesabê peyvê bikin. Malê dinê qirêja desta ye. Ma kê malê dinê bi xwe re biriye tirbê de. Mal diçe, şeref dimînê. Heke dinya hemû a me be, em ne yek bin, bêfîde ye. Rabe ji ber tifaqa miletê xwe. Bila êdî ser me rabin şevên tarî, roj li Êzîdxanê derkeve. Em jî weke dinyayê hemû kê, bi aqil, bi ziman, bi çav, bi guh, bi dest in. Çima hê em bindest in? Heke bira û bira bûn tifaq û tevahî, kan çayê hildin ser çiyayî. Şano li Sinûnê Nêfs û Kasnûnê de çêkir. Ji ber miletê me ka heke hinek yanî fîhm nekin me tifaqa bi wan da fîhmkirin. Ez cihê xwe li çandî hunera Şingal de digirim. Min rolê serekî li vê şanoyê de girt. Ez bûme weke dakekê li vê şanoyê de. Min xwest ez xelkê xwe pê bidime fîhmkirin ka tifaqa miletê xwe fîhm bikin ka zanibin. Heke bûne tifaqek wê karibin pîşiya fermana jî bigirin. Heke miletê me bûye tifaqek. Te dilê dosta danî, te dilê neyara qilê min me rezîlê Xwedê şakê. Û te cayê şingalê xerakê. Serê cayê şingala şewitî Te em reven û rezîla û çola de bûne qerbasî û. Em tî bûn, em birçî bûn, meşxane sohrê baz ev ser me de girtin. Em me şêv ba ev şêv bû me baz da. Tavî. A. Lingê me ji me de ketin. Herî mezin xiyaneta pêşmergeyan bû. Di destpêka êrîşê re pêşmerge kom bi kom gel hiştin û reviyan. Pêşmergeyên PDK'ê jî Şengalê vala dikin û direvin berê xwe didin Dihokê. Temaşevanê hêja weke gondvînê niha ke erebeyeke dî, wesayîtiyeke dî tije pêşmergeyên KDP ji Şengalê direvin berê xwe didin Dihokê. Ku dê diçin ku dê? Çima Zaxo çima? Yaw çima Şengalê naparêzin? Em neşe bersivê bidin. Pkk demildest bersiv da hawara Êzîdiyan. Ser navê parastina gel li HPG'ê em biçin parastina gelê me yê Şengalê. Ser tifaqa Êzîdiya re bû, heke tifaq nebe dîsa fermanê serê me ên. Heke Êzîdiya xwe nekire yek fermanê serê me ên. Me divê ciwan hemû bibine yek. Wisa xelet e terka adad û teqalîdê xwe bidin. Wisa terka tifaqa Êzîdiya bidin. Ew hemû bibine tifaqek. Bes e bes e hevcem ferman hatine serê me. Bila Êzîdî hemû bibine yek da bes ferman bêne serê Êzîdiya.